Jinavên uçan a radyoya dengê gel dem baş û heştê mijdarê 2023 çarşembe Brükselê saat 8 li Amedê de guhdarên Jemên Uçên Serîsvê pêşkêş bikin demdema azadiya rêber Apoye. Endama berê Parlamena Avrupayê û Parlamenterê Kıbrısê Elin Tolmos tevlîpên gavaciyaniya ji bo azadiya rêber Apo bû. Elin Tolmos li ser têkoşîna azadiya Kurdistanê pirtûkek bi navê Roza nivîsandiye. Elin Tolmos derheqê sekna saziyê navnêtewiya ji bo pergala têcîtê weke nankörî bi nav kir û got ez ê ji Seroka Komîsyona Avrupayê Ursula von der Leyen re nameyeke bişînim û jî pirs bikim ka çima Öcalan ji hemû mafê mirovan bê partê hiştin. Ji ber ez difikirim ku hê jî hin parêzvanên mafê mirovan hene. Elin Tolmos kala rojên ku bi rêber Aporê maye kir û got hingê behs dikir ka wî yê çawa Kurdistanekê azad bikira. Ew lîderek rastîn bû şerwanek bû. Ez heyranê wê me û bawer dikim ku girtina wî karaseteke mezin e. Elin Tolmos got ji bo azadiya rêber Apo du rê hene û wiha dewam kir. Yekriya siyasiya yadin ji şere dibe em ticarî dest bi têkoşînê bernedin. Eger em de ji ber xwedanê berdin wê dawiya me were ji ber ku Tirkiye ne dewleteke wisa ku ji müzekareyê fêm bike. Elin Tolmos ji bo çareseriya doza Kurd xwest PKK jî ji lîsteya rêxistinên qedexe kirî bê derxistin. Li Qoserê Mêrdînê li dijî tecdîdê civîn hatı darxistin rêxistinên DPP, HDP, Federasyona Mettuat Fedê û têja ên li navçeya Qoserê Mêrdînê derbarê têkoşîna şikandina tecdîdê de civîna gel li darxist. Civîn bi rêzgirtina ji bo rehê cangoriyên têkoşîna azadiyê dest pê kir. Hezseroka DPP Saliha Aydeniz Balkşanser berfirehiya tecdîta dijî Kurdan û got em êdî azadiya birêz Öcalan dixwazin. Em ê di hejdehê mijdarê de ji bo azadiya birêz Abdullah Öcalan bimeşin heta Gemlikê. Piştî axaftina Saliha Aydeniz beşdaran rexne û pêşniyazên xwe kirin. Welatiyan diyar kirin ku bi civîn û çalakiyên mehê carekê ango bi demkî tecdît nayê şikandin divê çalakî bêwastan û bandor berdewam bike. Bi berdewamî gotin ji bilê azadiya birêz Öcalan tu şanseke me din nîne dibe em plansaziya xwe li gorî wê bikin. Her wa balkişandin çalakiyên dijî tecdîtê û banga beşdariya meşa li Gemlikê hat kirin. Endamên Yekîtiya Jinên Ciwan û Şêriyên Tebqayê bi meşekê banga azadiya fîzîkî rêber Apo kirin. Di çarçovê çalakiyên bêngava cîhanî ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêk Kurd re çareseriya siyasî de Yekîtiya Jinên Ciwan ên Tebqayê têkildarî banga pêkanîna azadiya fîzîkî rêber Apo meşek li darxistin. Di meşê de bi dihan endamên yekîtiyê û saziyên sivîl û partiyên siyasî yên Tebqayê beşdar bûn. Meş ji pêşiya navên da çand û hunerê ya bajarokê Cirniyê Tebqayê dest kir û ber bi navên da tevgera ciwanên şoreşger a Sûriyê ve birêket. Li pêş navên de meş vegerî mîtîngê û li wir endama rêveberiya Yekîtiya Jinên Ciwan İbtisam El Ali daxuyanî xwe di daxuyanê de banga bi dawîkirina tecdîta li ser rêber Apo hat kirin. Her wa da daxuyanê de hat destşankirin ku dewlet û desthilatî hewl didin fikrên rêber Apo tune bikin û fikra wî li ser plan û kompleyên xwe xeter dibînin. Di dawiya daxuyanê de hat gotin êrişên dewleta Tirk dagirker ên li dijî gelê Bakur û Rûşatê Sûriyê nîşan dide ku gelên ku bi fikrê rêber Apo bawerin tên hedefgirtin. Êdî beste ji bo tecdîtê û sûcên dewleta Tirk dagirker demdema azadiya fîzîkiya rêber Apoye. Balafirên şerên dewleta Tirka dagirker êrişî binarê Qandîl û piştêrê kirin. Hevserokê şaredariya binarê Qandîlê Dilşêr İbrahim ji Rojnîsê derbarê êrişê de agahî da. Dilşêr da zanî ku balafirên şer pêşî bi nizmî li ser zimanê binarê Qandîl û pişter re firiyane. Piştre jî gundê Bokrisan û çend gundek din ên binarê Qandîlê bombebaran kirine. Lê gorî agahiyan bombebaran awqas dijwar bû welatiyên bajaroka Qeledîzê dengê bombebaranê bihîstine. Dilşêr İbrahim got ji ber bombebaran berdewam e zirar û ziyan nayê zanîn. Balafirên şerên dagirkeriya Tirkiye li ser esmanê Brados û Balakayê jî difirin. Li devera Gerûy Singan Küvestanî Sînin û gundê Berkme yên ser bi bajaroka Sîdekan a girêdayê parêzgeha Hewlêrê jî hatine bombebaran kirin.
Rıjake Banklı Parti û Aliyên Başûrê Kurdistanê hemûyan kir ku li dijî dewleta Tirk ên yek hevpar ava bikin. Daxuyana Rıjake wiha ye. Divê hemû welatî taybet jin Parti û Aliyên Başûrê Kurdistanê dijîn li dijî vê dagirkeriya dewleta Tirk xwedî helwest bin. Ji ber ku helwesta dijî dagirkeriya erkek netewî û niştiman ye. Sedema êrişên dewleta Tirk a dagirker çavtirsandina xelkê û dûrxistina wan ji tevgera azadiyê ye. Armanc qirkirina gelê Kurd û yekîtiya netewî ye. Bêdengî û bêhelwestiya raydarên Başûrê Kurdistanê ya li hemberî êriş û komkujiyên li ser gelê me cihê xemgîniyê ye. Ev bêhelwestî û bêdengiya Parti û Aliyên Kurdî ya li hemberî dagirkeran bi salan dewam dike û dibe sedem ku dijmin bi hêsanî bikare bikî ji armancê xwe û dagirkeriya xwe dewam bike. Di daxuyanî de banga eniyeke hevpar a li dijî dagirkeriya dewleta Tirk dike û dibêje ji bo ku êrişên wekî duh pêk neyên pêwîst e duruşmeya ji dagirkeriya re na bibe haveyna yekîtiyê divê ji bo wê jî êdî peyam û daxuyanî bi pratikî werin kirin. Dewleta Tirka dagirker 6 Kurd li girê spî revandin. Nehê cotmeha 2019 dewleta Tirkiyê spî dagir kiribû. Ji wê rojê ve bajêr ji aliyê faşîzmê ve tê birêvebirin her roj revandin, îşkence û girtin heye. Li gorî çavkaniyên xwe cihî li bajarokê Eyn Eroz a girê spî dewleta Tirk bi ser daweta Şahîn Ahmed de girtin. Li wî bavê wî û boka Hec Yusuf El Hesendan. Dewleta Tirk zava bavê bokê û sê pismamên wî Reşat Ahmed, Mustafa Ahmed û Sed Ahmed piştî lêdanê revandin û birin cihekîne diyar. Şaredariyê Tilqeseb a li Şengalê hat vekirin. Kurdên nêzî Şengalê ji nû ve ava dikin pergala xwe ser pêş dixin. Li cihên şaredarî Lênîne şaredarî tên vekirin. Yek ji wan jî Tilqeseb ê girêdayî Şengalê ye. Tilqeseb bajarokê girêdayî Şengalê û dikeve herema Qibletê. Şaredariya gel a Tilqeseb bi merasimekê hat vekirin. Hevserokê Meclisa Xweseriya Demokratîk a Şengalê Naif Şemo jî di vekirina şaredariyê de amade bû. Kurdeliya şaredariyê ji aliyê Naif Şemo ve hat vekirin. Naif Şemo endamên tajê û endamên şaredariyê nêrînên xwe wiha anîn serziman. Meclisa Xweseriya Demokratîk a Şengalê Belediya Tilqesebê ê tevekirin. Rastî بلدية تشتكي حضارية الهموجي بلدية براستي اشعالية خدماتها اشعالية باقجية امد بيجن هيفياما اوا بربرسيت بي بلدية الخدمات خلقة القصب دبن الجور خستكا وان بن وهيفياما اوا خلقة ما خلقة القصب هكا بقرنا سر جوارت خوا آبکرنا شنگاله آبادانا شنگاله وگرا خلق شنگاله بجاه هیویام آوا خلق شنگاله الشنگاله خو خودی درکبا الچای خو خودی درکبا الاخا خو خودی درکبا و ان شاء الله ام الهمو آلیادا الآلیه پاراستنی دا آلیه خدمات آوا ام ان شاء الله دیم امد نزیکی خلق خوبن وأمي الخدمات خلق خدبن. صرنا في تبقراجن إزدي أمجي البلدية القصب هادر بوينا أمجي وكا جن أمجي تخوازن خلق القصب البلدية خوا خدي دركذي وكارو وخبات بلدية خوا درستي بكا والبر ملتي خوا رابي وكارو خباتي ملتي خوا بجيبيني وكا كارو خباتي بلدية وأمجي تخوازن اش اندامت بلدية اش بربرسيارت ات بلدية امد خوازن كارو خباتي بلدية درستي بكن وكارو خباتي خوا رابن ملت غازنكي اش بلدية نكا افچن سالا جاوي ملت البي بلدية بو ساعات هفته من تنسر شغل هتايك وكا قوتي اسبوع هموكي هاي بس چهارشنبه استراحة مايا ماجد في خلق ما مرة هاري كاربه خلق ما مثلا یک بیشتر و گنده ما سپهی ببینه خلق ما کردستان جی و جی از دی ماجی خاصتا خلق وی گندی جو از دی همو جی همو
هرچی زانبه شنگال واره ما همو گایا سرکفتن 117 malbat vegeriyan şengalê hêjî bi hezaran kes li Behdînanê li kampên girêdayî pêdekê 117 malbat ji kampa şarya ya Duhokê berexwedan şengalê. Derbarê vegera gel de Wezîra Koç û Koçberana Iraqê Îvan Fayax wiha got hin koçberên din ji amadekarî dikin vegerên şengalê wê di rojên pêş de bin. Beriya niha jî ji vegera şarya girêdayî Duhokê 487 xelkê êzîdî bi daxwaza xwe vegeriyan şengalê. Li Erdexanê li pêşiya dibistanan di qutikên şekir de tiryak tê firotin. Li Kurdistanê bi polîtikên şerê taybet nasamaya ciwanan tê hedefgirtin bi rêbazên wek tiryak, fuhuş û tiştên din dixwazin ciwanên Kurd bên xepandin. Yek ji bajarên Kurdistanê ku tiryak bi destên desthilatdariyê tê belavkirin Erdexanê. Hat diyarkirin ku li ber deriyên dibistanên Erdexanê ji aliyê kesên nasnameyê wan nediyar ve tiryak tê firotin. Di 28 Cotmehê de müdürê Lîseya Anadolu ya Erdexanê bank li malbatên zarokan kir û bi wan re civîn pêkanî. Müdür malbat hişyarî kir û got hin kes tenê pêşiya dibistanê di nava qotiyên şekir de tiryakê difirûşin divê hûn li zarokên xwe xwedî derkevin. Me gelek caran gilî kir kesî dengê xwe nekir û pêşiya van kesan negirtin. Malbata ku nexwestin navê xwe bide ji anê fere axivîn û gotin ez tevlî wê civînê bûm, müdürê dibistanê got divê malbat li zarokên xwe xwedî derkevin. Piştî ku dibistan ve bûn tiryak li pêşiya dibistanan tê firotin. Ev kes weke çeteyan e û torek avakirine û polîs ji wan nagire. Malbatê got kamereyên mobese hene polîs dikare wan tespît bike û bigire lê nagire. Giliye müdürê lîse yê malbatan jî paşguh dikin. Devlet bi zanabûn çavên xwe digire em ji wan kesên ku tiryakê difirûşin nas nakin lê diyarê ku piştî van kesan polîs û devlet heye. Helbestên Nagihan Akarsel bûn pirtûk akademisyen nivîskar û rojnamavan Nagihan Akarsel li payê xwe gelek helbest nivîsîn û nêrîn hêlan. Helbestên Nagihan bûn pirtûk navê wê jî Nîsan e. Pirtûk ji aliyê weşanên jîngehê ve hat çapkirin. Rojnameger Fatma Koçar û Bekir Avcı edîtoriya pirtûkê kirin ku 17 rûpele. Nivîskar û rojnamavan